Konferansek hat lidarxistin ê pêkhateya. Yanî ji bo ku aştî, ji bo aştiya hundirîn taybet di hundirê herêmê de navbera jinê Kurd, Ereb, Suryan, Turkmen vana de jî ewek çêbibe, aştiyek yan jî aramiyek hebe, li ser vê esasî konferansek hat lidarxistin. Di konferansê de jî îşaret bi mafê gelan, yekê mafê jinan, parastina jinan di Sûrî de rewşeke pir taybet tê jiyankirin. Yanî bi taybet piştî guhertina rejîm, qirkirina li ser jinan heye, ev ya wek mijareke sereke di hundirê konferans de hat girtin dest û piştgiriya jina Kurd ji jinên dinî ê Sûrî re çawa çêbibe, di vê çerçevê de hinek diyalog hatiye meşandin û xebatek hatiye lidarxistin, biryar hatine girtin. Ji bo vê yanî wek asta jûrîn a xebatê jinan di Rojavayê Kurdistanê de di vê çerçevê de tê meşandin. Dervî wê bûyerên ku li Kurdistanê çêbûne, çar parçeyê Kurdistanê li Ewropa û dervî welat jî bi giştî him bûyerên çêbûne, him serhildanên çêbûne. Mesela li Rojhilatê Kurdistan pêvajoya Jin, Jiyan, Azadî vê serhildanê de jinên Rojava gelek komxebat wisa dem dem pêş xistin, ji çalakî bin, ji platform bin wiha rêze xebatek hat kirin. Car din bûyerên li Başûr çêdibûn, ê ku li Bakur çêdibûn her dem wisa di rojevê jin a Rojavayê Kurdistanê de hebûn. Li ser vî esasî wisa Ew çêbû û bi wekî dî jî platform yanî beşê rêxistin komîta platform li Rojava bi sîstematîk civînên xwe çêkirine, xebatên xwe nirxandine ser asta siyasî de wisa kar xebat dane meşandin.